Heyda lo lê dilê bino bije vê Şirnexê lo mijê girtî. Heyda lo lê mino bije qesir go gêlî kezê girtî. Wila gulyo delo lê dilê min vê sibê seve nîkê xwîsê girtî. Heylo li minê heylo li minê. Hey delo lê dilê min û bije tu çûyî wezo mûyî. Wila te wê xotir xwesta min doyî. Wila te wezê kir mosûgê binê heve ehran û derman doyî. Heylo li minê heylo li minê. Hey delo lê dilê min û bije çiyogê cîdî bêl hinde weteno bînê. Wela tu ê mey tu bigêj doyko xwe re rêke wez bê xwînê. Wela wegî tu ne xweşî wez demînê. Hey delo lê dilê min û hegî tu ê birîndarî wez hekîmê. Hey delo lê dilê min û min got vê Şirnexê berê birî. Wela sihga dorê li min û delo lê min zibirî. Wela min ez zonî çûna delo lê dilê min ê birî eşq û dilî. Heylo li min ê heylo li min ê. Saeta te xweş bê, tu her hebî, tu her sax bî. Ji bernama Wezên Veşartî dem baş temaşevanên hêja em vê hefteyê li Şirnexê mêvanê bernama me vê hefteyê Safiye yê. Ew ê na em ê bi hev re hevala Safiye nas bikin. Merheba ji te re. Merheba ser çeva hûn xêr hotî, hûn ser sere hotî, ser çeva hotî. Ez ji Safiye Erener ji navça Şirnexê me. Em doxsanê Silûpiya me jî yonilke piştî ji doxsanê û pîve zelomê min li vê dê ket belediyê de em hotî belediyê. Belediyê de xebat ke. Di dênemo me dem partiye HDP qezenc kir tî deyî ez şingo hotî Şirnex ev çend sih û du sal e el Şirnex ev e sê neqlo min mal ke her sê neqlo eynî tişt ti tişt nemo mala min xerabî tiştê min hemî çûn hemî xanî tişt dîsa ji be rihî de dîsa ji dilê me nemo pîve em ji niho xwe em ji xwe re kar û xebatê xwe jiyana xwe rêvelbîne em ji xwe re Bele. Te negot te got em Silopî em hatin Şirnex. Bele. Hûn ji gund hatin ji ber kîja sedemê hatin? Em Silopî li merkeza Silopî de em li wê dê xazîrê min pîşiya welî hî ew hûstoyê dîwaran î dîwar çêlke xanî çêlkirin. Li wê dê îşê wî li wê dê pir heyî ev tûmeno Silopî li wê dê îş girtî li wê dê îhala wê dê girtî îşê wê dê girtî çêlke li wê dê li şixulî. Ez ji keça xwe wî ez ew kur tune ji heyî ez hat jê re me 10 sala li wê dê min ji li wê dê jiyan kir. Zelomê min li vê dê piştî hingê ket belediyê de em hatî vê dê. Piştî hingê jî ew jî hatin vê dê nime. Niha li vir Em niho li vê dê mînî em vê de tedî xaniyê me xerabî hegî vê yasa xwe Şirnex de ev xanî em ne li vê mihelê ye mihelo diyo li vê em hatî vê dê vê dê em ji gor vê dê jiyanilkî ew ji emeklî bî li belediyê de zabîte ew ji emeklî biye niho ew ji li çi partiyê li tê xebatê ve. Niha tu jî xebatkara partiyê ya ne? Gerçi yo min belediye meclis üyesi ye. Yo dem partiye. Ke yo mezin ji merkez ilçe başkanı ye. Zelomê min xwe ji wê dide saymanê partiye. Ne xwe de el mal derxîne. Niha te te goya em dema şerê Silopî em hatin em hatin Şirnexê. Şerê ne şerê Silopî em hatî. Zelomê min îşê wî ket vêdê em ji be îşê wî hatî vêdê. Em hatî vêdê em doxsanê hatî doxsanê kiyê dîsa li vêdê bî şer bî me dîsa em ravî çûyî em çûyî milê Ceyhunê em 20 roja mayî vêdê em hatî dîsa çûyî Silopîyo dîsa dema sakîn bî em hatî dîsa eynî memleketê xwe dew ji çû ser kar û xebatê xwe. Belediyê de. Tu zanî em hema gelê me tev daha mesela em bêjin Herêma Kurdistanê. Her yekê heft cara koç kirine. Belkî daha zêdetir jî. Ji gund çûne navçê, ji navçê çûne bajêr, car çûne gund, car çûne navçê bi vî vî şeklî berdewam bû. Yanî ne ne malbatek tenê, malbatê me giş bi piranî. Na te strana Çiyakê Cûdî got. Ev stran te ji kê bihîstî, te ji kengî digot? Xwedê ev stran hemû ez zarokî El rûniştim min ji xwe re li got. Min û xwe ji xwe re çêkîne, min û xwe ji xwe re li got welî hema em ji xwe re heval em hemî li rûniştî em ji xwe re biço dinê ve biço dergê em rûniştî me vêk re ji xwe re seyran û xelkê me çêr li gotin me welî. Belê Dema biçûkantiya te ciwantiya te li gunda derbas bû? Ne, merkeza Şirnex. Merkeza Şirnex ema car dijî mesela em bêjin ev çand hebû. Çîrok û em bên stran û car de hûn li hev rûdiniştin wek ciwana, jina we ji hev çîrok digot û stran digot. Me li gû ey wila me jê dema em rûniştiyo me bikre hevala hemiyo me sterhon li gû me çêrigê li gû me ji xwe re ev me pênc berûgî lel hîst. Erê. Erê xwe deme. Mesela pêncberg li hinek herêma dibên heftok jî re. Ew jî çandeke gelek kevn a di nav Kurda de. Lê hinek kes mesela ji bo vê çandê rakin mesela gelek carî dema em jî biçûk bûn me dilîst xalê me hebû dihat digo digo dema meriv bilîzibû van kevira digo çîk dibe. Xela çê dibe, işte baran nabare. Tiştê we digot ji bo qedexe bikin. Mesela ji bo pê me neyê lîstin dehî. Yani pêşiyê me em carna dibêjin ya veya peyvê pêşiyayî gelek carî pêşiyê me tiştê xelet jî ber me xistine. Mesela gotî vêya xelet yani gotî xelet e ama ji bo gotî vêya ne baş e ama bi xeletî gotine. Ji ber wira em bêjin heftok gelek lîstikê hîn yek niha tên bîra min veşartok. Te dî çavê xwe digirtin yek xwe vedişart û ê lê digeriyan. Niza li vê herêmê heyî tune yî me digot veşartok. Ez ji te bêjim qîtik, gok, gok datanîn kevirê kevir davê tê van lîstikê di nav Kurda de mesela di nav çanda Kurda de her li Key herî kevn in mesela lîstokê kevn in. Ev jî hêdî hêdî radibin. Mesela vê çandê diqedê hêdî hêdî ji nav Kurd tu nenivîsî ya jî tu lê vê vana diqedin. Ji ber ku teknolojî pêş ketî û televîzyon û telefon de çêbûne diqedin. Hew ê destê me dimane stran mane. Ne? Ne niho ji em hevolek niho ji grûba me em welî hevolek em daha 15 jinigî Em ji xwe re biçî steyongê dergê em dîsa eynî pêncberûgê xwe lelhîzî. Ne. Em elgû tevşikê marmûç xerxûç. Me welgû ber. Me kêl donî dergê me hemiyo bel donî wê kêlê. Em niho ji biçî dinê vem lelhîzê eynî wê lehîstûgê. Ez ji berê me bergê germ germû gîlkê me heft berûgî ji. Me heft berûgî ji lelhîz te dî. Heft berûg çawa hinekî karê behs. Heft berûg hej gu heft ber te donî wê demû ve donî ser destê xwe hulî hulî bikiyo ne ve ye. Dêco ko kî jî ket kî jî neket. Ew heft ber û ewî. Gotin me ji pênc ber û gî molo ve ne lehîz hûnê pî feqîr bî pî xîzon bî. Ya demek her derê tê gotin. Aynî welî me vêco hêdî me li mol ve ne lelhîst em biço dergê me ji derve lelhîst. Dorgê engû hewî me lelhîst. Bergê germ germûgê hewî me lelhîst. Hemen gel em zamanı. Mesela çand aynı çand ama navê her heremek navek lê kirine. Mesela êk te niha dibê ya heft berok. Me digot heftok. Mesela lê ê darik te diya wa darik datanî serok me ji wer digot me digot qîtik. Me digot dorgê engû. Erê. Me digot qîtik jê re. Me ber datanî ser ber datanî ser kevirekî yekî di datanînê me ji wer digot gok. Digot bi gogê dilîzin. Her heremek mesela çand eynî çand hema her heremek navek lê kirine navê navê wan cuda cuda ye. Ew jî çandek gelek xweş bi rastî di nav Kurda de em bibêjin. Niha ji ber ku bernama me bernamek çandî ye em dixwazin tu vî dengê xwe yê xweş tu ji me re stranek dibêjî. Tê çi bêjî ji me re? Hey delolê dilê min e min gûne çe honê lo tê honî bî. Heyde lolê dilê min o bigo gulo ve nexwe ew tê genî bî. Wes dev doy ku xwe rîne lo tê xenî bî. Heyde lolê dilê min o bigo vê Şirnexê lê çor deverîne. Wela her ço derî qesrê spîne. Wela min ez o delolê dilê min o demê xotirane lê tê kî ve çîne. Hey delolê dilê min o bijerê ko gundo noçe gundo. Wela qundiro delolê dilê me tange em noçe lengo. Wela vezê biçe sîko Şirnexo rengîn pêkê bîne qom û qeydo lengo. Heylol minê heylol minê heylol minê midel kulê. Hey delolê dilê min o min got ser bonî meş meş neke. Wela pelgê çi xorê bigeş neke. Wela were devê doyko xwe rîne xweş oş neke. Hey delolê dilê min o min got vê Şirnexê berê birî. Wela sega dorê li min û delolê min zivirî. Wela vê sibê çûna delolê dilê min ê birî ji dil û milî. Heylol min ê heylol min ê heylol min ê midil kulê. Hey delolê dilê min o bije gundingê me sê saet molên. Wela her sê saet ji xirab molên. Wela xerîbê dinya alemê ber û mola xerîbê min di kulê ber û polên. Heylol min ê heylol min ê heylol min ê midil kulê. Hey delolê dilê min o bije min got kenî go wal pêş moloy. Delolê dilê min o min got em ê biçî gundê xolo. Hey delolê dilê min o tu vê şivanê xifşê va xewe zolo. Heylol min ê heylol min ê heylol min ê midil kulê. Hey delolê dilê min o min got bije kevyo kevo ne ne. Wela sûsinê mala xwe şaxitî bala tene. Hey delolê dilê min o min got xerîbê min ê li dero hene. Heylol min ê heylol min ê heylol min ê midil kulê. Saeta te xweş be, tu her hebî. Dengê te li dinê bî inşallah gelekî dengê te çawa dengê te gelekî bi bandor e. Wek dibên ce dengê qedîfe. Rastî jî dengê te gelekî xweş e û bandorê li meriv dike. Dengê min hêdî ne xweş e. Gelekî xweş e rastî jî. Gelek xweş e. Ne. Berê jî te digot. Dengê li xwedê milgû lê cem ne hulî derketî pir rom û derw. Me ji xwe re mol velgû, me ji xwe re biço dergê rûniştiyo melgû, me ji xwe ser welî xerîbî ge tiştê melgû. Ê ne te berê negota te ne te niha nikaribû programê jî bigota ne baş e te gotî berê. Baş e Safiye tu Niha vê stranê a ew jî berdewama çiyakê cûdî ya ne delalê dilê min û berdewama wê e. Yanî. Em bêjin van strana navê vê cûra stranê çi yî tu karî behs bikî? Dibên çi jê dibên bolik, dibên dibên delalîk, dibên çi jê? Delalîk. Bole ayrî ne. Erê. Bole te beştera bol. Erê. Van strana li ku tên gotin? Kîja gavê tên gotin? Dil bostey hona hemû welê ki dil şovitî bê ki kezeb şovitî bisa zarokê xwe li bîje se birê xwe li bîje se nexweşî gel bîje ev ev yê ve qesê ne. Erê. Bolik kengî tên gotin? Bole welî hegê mulçe zûzana mulçe welî pencere kerengê evê diyê tu biçî serê çiyogê welî rûnî vê diş xwe re Tu bûlgîgê bidî ha bûli jiyê hingê. Ser zinara ne? Ser zinarê bilind. Belê. Gelekî xweş. Welê mesela çanda Kurda gelek dewlemend û xweş e. Çanda tu gela di heqas dewlemendî tune yî. Mesela em bêjin cûreyê stran û dengbêjî û tu bêjî bolik û ê ser dawetê û ser henê û giş cuda cuda. Em çûn Mêrsînê hevalek me Zeyneb heye ew jî ji xelkê Sêrtê yê ji wira koç kirin niha li Mêrsînê dijîn erê. Îca mesel digo wê behs kir bi re jî ecêb digo heft dawet di demekê de heft bûk heft zava îca dema zava dibin serşokê Dema bûkê bûka giş bi hev re hene dikin. Got heft zava bi hev dibirin ser şokê. Îja got bi wê yanî wî hawê jî bi govend û dîlan û bi wan re diçûn û wan dibirin dişuştin danîn. Ev jî çandeke, ev jî çandek jî daye bi rastî. Ew çand hûn me ji heye. Erê heye niha. Em büyükê gê bînî, em ser zovîl bîjî, em ser büyükêl bîjî. Erê. Aha biraziyê min pêşiya heyv gê ji bîzobo. Em û tazî û me heymo me min çûyî rehmet. Me welî jê re xwe dişta rozî bi me ji xwe ne gulê dîsto ji welî me jê re li mol ve me jê re stê hûn ser zovî gû me ser bûkê gû me destê bûkê hino do me ser bûkê gû. Belê. Ev çand nihû ji nime heye. Me çand dixwe winda nekiriye. Tu zanî li gelek herêma rabûye niha çi derketine? Salon derketine mesela bûkê ji bo hinê ji dibin salonê ji bo dawetê jî rojekê diqede mesela dawet xelas dibe. Hûdehî em bêjin bûk wek berê werin malê û li malê li ser govendê bikin dehî ew wan çandê me mesela ew radibe ji nav me hêdî hêdî. Îca em ji bo ku em vegerînin bînin car dê em gerek ciyekî dest pê kin. Ne? Be em bêjîne. Na li vir hîn heye. Li vir heye hîn. Li van herem li vê herêmê heye. Me çanda xwe ew çand me winda nekiriye. Me kultura xwe wek evin winda nekiriye. Em yê ji berê ne eynî dîsa kultura me. Gelekî baş, gelekî xweş. Berdewam dike em. Yani ciwan jî vêya berdewam dikin ne? Ciwanê me berdewam dikin. Mesela em bijî büyükê xwe em bijî keçê xwe fekê em hûn şûna me berdewam bikine hûn bizonine ji xwe re bigirine. Gelekî baş, gelekî xweş. Bi rastî jî yanî gerek cîkî berdewam bibe. Çimkî tu neke ew neke ew neke ew biqede here. Ew ê hew bimîne ser bernamat, bernamat bimîne ser televîzyona bimîne. Mesela berê bernama jiyana dayika dema me çê dikir Dayika behs dikir behsa karê berê dikir. Mesela digot me me teşî dirist û me şeh hirî şeh dikir û me hirî dişişt û bîra min tê navça Bismil Amedî Xwedê zan ya Bismil bû ya Farqînê bû. Dayikek ji her du çava kor, çavê wê nedidîtin. Paşê piştî ku çar zarokên min çêbûn ava reş bi çavê wê dihatibû. Îca digot behs kir digot ez carekê min nerî hevalê min gora wî poskê gora wî qetiyayî digot wê şevê min rabûyê min hirî şeh kiriyê min ristiyê û min ba tedî berê diristin dawiyê du qat kirin ba didan. Digot min ba dayê paşê digot min dest pê kiriyê wê rojê di heya wê roja di cotek gore çêkiriyê. Gongî zora min çû got min got min got aşter têxnigê xwe. Mesela jinê fedakar fedakarî hebûyê. Ê niha tu sed cot gore çekmecê de yê. Ne wek berê berê mesela tu neboxtê qetiya ba gerek yek bihûna çêkira birista. Îca niha çûn ew dema. Ew demana çûn erê. Xwedê lî bi dayika me rîst gejo şolgol rist. Ev şolgên hû velgin e, ev şole felata Şirnex de heyî. Vêca dayika min gej ji we re li rist, vêca gejo dayika min dehwî. Gele toze çêlke. Tazel Sultanî Şehiltanî ew kel şikenî vel biçirin şikenî rist bol da evê dîrke çêrkê geli tozey rehmeta Xwedê lê bin hûjen pî gûrê wê nimîjilkîne. Ji me re gûrê herî çêrkê got ez ev gûre xêr in pî vo nimîj bikine. Geli doykom geli jini berketî û xesaretî rehma Xwedê miriyê me hemî bide. İnşallah rehma Xwedê lê. Ev tiştê me girtî ji me hemî ji doyko xwe girtî. Erê. Ked û emek û doyko me nelbe me de. Rast ê niha ciwan jî ji te hiltînin ya na keç em bêjin keçê te ya cî ya bûk ya keç. Niho ji eynî min bîk yo xweş gundiyê Êzopê oniya ji milê Wanê oniya hidûdê Îranê ye. Yo dî ji birazîyo min e bîko min o dî ji birazîyo min e her du ji cuda ne li malê xwe ne. Eynî ew ji eynî ji xwe re vê xebatê vê ewê dêlkine ji xwe re ew ji xwe re va tişto çêlkine ji xwe re ji me li kirine ew ji. Ew ji xwe re dîsaynen ji xwe re va çêrgê daweta bigirin ser hono bigirine bîjine ewê diyo me windo nekine. Sibay hûn şûno me robî. Gelekî baş e. Bi Xwedê Safiye yanî dema mesela tu nebêjî ew ê ji ku bielimin ne? Gerek tu pêş wan ke, gerek tu bêjî ji wan re ama gerek ew jî hilînin yanî gelek jî guhê jî nadinî ne? Xwedê gelê ji guhê nadinê. Nû keço min o mezin yol Edenê molo wê ol wê dê. Ew ew ji eynî hûlî çêrgol bîji û çêrgê dowetol bîji û bo çêrgê hûlî ew ji xwe re welî girtiye li bîji te. Gelekî baş, gelekî tiştekî gelekî xweş e. Mesela bîra min tê berê dapîra min çîrok digot ji me re. Ê niha wan çîrokê wê mesela wê jî digot dapîra min gotî ya digot dayika min gotî. Mesela niha wan çîrokê wê ez dibêjim gelek gelek kes nizanin mesela wan çîroka ê gelek kevn kevn berê ne. Hem gelek jî hem qeyd qeyd kiriye hem jî me nivîsî ji gelekê wan. Mesela pêşerojê ez bêjim çîrokê dapîra me bikin wek mesele pirtûkek biçûk derxin. Ew qeyda wê bimînin cem me mesele bimînin belkî neviyê me belkî zarokê neviyê me belkî ew lê binerin ew bibînin. Wê jî mesele dibêje ji mesele bav û bapîra her her zaroka û neviya. Çanda gelek mesela çanda Kurda gelek dewlemend e ji ber ku Kurd gelek carî bi qedexe rû bi rû mane ez bêjim û her tiştê wan qedexe bûye hatine topkirin hatine qedexekirin gelek tişt wenda bûne mesela em bêjin ji çanda me. Wenda bûne ama zindî dibin hêdî hêdî yanî ew tiştê wenda bûne jî ew tiştêk hatine dizîn jî mesela stranê me Gelek jî stranê me ne ama wergerandin ya erebî ya farsî ya tirkî ya tirkî e. Ji xwe kirine mal. Ev jî neheqiyek mezin li Kurda bûye ama Kurd ew ji xwe nas dikin êdî êdî Kurd ne Kurdê berê ne em bêjin ji her tiştê re bêjin herî wele. Em mane bi hêviya dayika. Çanda me mayî li hêviya dayika. Belê dayika min ji rehmetlî dengê wê gel xweş e. Gel stirhonê û dengê xweş e. Hema ne li golî cagê ji xwe re rûniştiya ji me re bigotiya tenê bigotiya. Rehmetlî ji xwe ez xwe ji xwe hirziya dengbîjone Salihê Şirnexî Salihê dengbîj. Mihamê Emerê Congiyê dengbîj dengê Xalê te bûne? Xalê min her du ji xalê min û stirhonê û gel xweş in belkî her guhê xwe dayî binê hev. Serhonê we jî gel xweşîn deng bîjî. Xwayê xalê min Salih Rehmetlî yesta xwe Silûpiyo delwê dê jiyana xwe dest da. Rehma Xwedê lê bî inşallah cîhan bê. Xwedê min me hemiya efû bike. Belê. Herê herê Safiye ka çi bêjin cana min yanî Jiyan ev e. Tu bêjî nebêjî ileh êş jî heye di jiyanê de xweşî jî heye. Demek tu nexweşiyakê bijî tu nikare heya dawî wê nexweşiyê bijî. Ileh tu dibê ya êş tu çiqa êşa giran bijî ji te hêdî hêdî bi dûr dikeve. Tu tu vedigere jiyana xwe yî a yanî jiyana xwe yî normal. Ev jî wayî yanî jiyan wayî merê êşê jî bijî merê xweşiyê jî bijî merê şahiyê jî çêbin şînê jî çêbin wayî dinya wayî. Ya la xweşî no çêbû la nexweşî jî no çêbe. Hûn jiyana xwe berdewam bikite. Çi xweş çi nexweş. Tu tu her di xweşiyê de be tu tu wê demê tu. Qîmetê jiyanê nizane dige tu nexweşiyê jî bivîne tu qîmetê xweşiyê bizanibe. Ne? Belê. Erê. Erê erê ê em em niha çi bêjin em pêşî em gotinê te yî dawî bigirin tê bivêjî çi ji bo dayika ji bo jina ji bi taybetî ji bo jinê herêmê ji bo jinê jinê bi temamê Kurdistanê tu ji bo jina gotinê te çi ye? Xwe ji bo jina ji gotinê me lazim e jin xwe ser lingê xwe bigirin xweşiyê nexweşiyê dest xwe ser lingê xwe bigirin. Xwedê jiyana xwe berdewam bikin û dest bidin destê êk dû vê car nû ji gelê sûreç xweş bûye vê sûrecê welî xweş derbas bikine û bila zarokê xwe tirkî nexîvin bila ezmanê xwe baxîvine bila biçin ew xwe biçin dergê bila xwe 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 rêve bibine bila nemînin bin destê zelom û ew ê diyê jinên kurd ji Xwedê ev e bila xwe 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 rêve bibin. Bila vê jiyanê berdewam bikine. Te ka tu niha te vêya te got ya ez cihêza çê dikim. Belê. Erê. Ka tu dest pê kê. Ka dest pê. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Ez vêke gora bebeka. Erê. Erê. Safiye em ê niha em ê niha çi bikin? Em ê spasiya te bikin. Em gelek spasiya te dikin mala te ava bê te her hebî her sax. Hûn ji xêr hatî, hûn ser serê me hatî, ser çavê me hatî. İnşallah hûn lê rojê xêr û xweşî em biçîne êk bêne ber namê xwe dewam bikîne. Gelekî gelek spasiya heval kime. Gelekî sax bî, gelekî sax bî malê ava. Ser ser çava hûn ji hatî. Her hebî, her sax bî. Temaşevanê hêja em vê heftê li Şirnexê Safiye mêvanê bernama me bû. Ew ê na Safiye bi vî dengê xwe yê xweş em ê bernama xwe bi dawî bikin, ew ê stranekê bêje. Heya heftekî din ê ji bernama Awazên Veşartî hûn bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Kerem kir. Navê te Sînem xane lê me dihê te çol dinê ket. Navê te Sînem xane lê me dihê te çol dinê ket. Eniya kever kaxezelê Seydoyê qelem lê da. Eniya kever kaxezelê Seydoyê qelem lê da. Mil vê sînem ramûsim lê felekê çerxik lê da. Mil vê sînem ramûsim lê felekê çerxik lê da. Desteyê te hele te avêjin lê ew nîşanê sebhê ne. Desteyê te hele te avêjin lê ew nîşanê sebhê ne. Xezê muqelefilin lê ew cîranê lê vê ne. Xezê muqelefilin lê ew cîranê lê vê ne. Bokine dayika sînemê sînem gelek nexweş e. Bokine dayika sînemê sînem gelek nexweş e. Bokine hosta karalê çêkin kêlan û ferş e. Bokine hosta karalê çêkin kêlan û ferş e. Eman li mişk û maralê nexwin wa çavê reş e. Eman li mişk û maralê nexwin wa çavê reş e.